Niha jî dê rawestgeha me Mêrdîn be ez ê bim mehserta wê bi hevkariya qeymeqamî û şaredariyê kampanyayeke xwîndayînê hatiye destpêkirin ku gelek kesan jî eleqeyeke zêde nîşan da. Ji bo ku stokên xwînê zêdetir bibin jî divê welatî zêdetir biçin xwînê bidin. Em ê berê kamerayên xwe bidin Mêrdînê. Navenda Berevkirina Xwînê ya Mêrdînê kampanyayan çêdike. Kampanyaya herî dawî li navçeya Mehsertê hat organîzekirin. Bi hevkariya qeymeqamî û şaredariyê li navenda navçeyê wesayîta berevkirina xwînê hat bicîkirin. Him welatiyan him jî personelên saziyên qamûyê eleqeyeke zêde nîşanî kampanyayê dan. Hem ji bo saliqê ji bo sihetê pir baş e, hem jî meriv însankî meriv dibi sebeba însankî ku xelas bibe. Dedî mesele pir dera acîl qan xwînê dixwazin. Yanî îro hakî serî wî wê sibê were serê min jî. Îhtîyaca misilmana jî heye ku mirov bide baş û Xwedê xêrayê ku bide qebûl bike. Qeymeqamê navçeyê Furqan Çaqir û şaredarê navçeyê Hüsamettin Altındag jî beşdarî kampanyayê bûn. Ji bo însan salixa wî jî önemlî, ji bo toplumsal sorumluluk anlamda jî îhtiyac e. Vîna ê me li bajarê me mehset me de düzenli olarak her sê meh em vîna em dest pê dikin. Rayedarên navenda berevkirinê dibêjin, xwîn her tim lazim e û xwîndayîn jî ji bo tenduristiya mirovan baş e.